Derbarê vê mijarê de seredana Encûmena Sûriya Demokratîk û hevdîtina wan li gel Wezîrê Derve yê Rûsya Sergî Lavrov, niha Îqbal Durre pisporê navdewletî ji Mosko mîvanê me ye. Bi xêr hatî Rûdaw birêz Îqbal Durre. Çima Rûsya vexwendina hê Encûmena Sûriya Demokratîk pêwist dibîne, çi dixwaze, dixwaze çi nameyê bide heta ku Encûmena Sûriya Demokratîk vexwendiye cem xwe? Niha yanî armanca vayê veşartî ew e ku di rojên dawî de Amerîkayê di rojên dawî de bi Kurdan re girêbesteke petrolê çêkir. Ev tişta ji bo Rûsyayê Rûsyayê ev tişt dît ku wê encamên vayên ku ne pêşbênî dikin wê derkevin holê. Ya duyem jî ev bû, aliyê Rûsya her dem têkiliyê xwe bi Kurda re de hesasiyetên Tirkiyê li ber çavan digirtin û dimeşandin. Lê belê di xala ku yanî di qonaxa xwe de hat, Kamhatnê tê dît ku yanî hesasiyetên Tirkiyê bi vî awayî tenê Kurdan nêzîkî Amerîkayê nake, di heman demê de nêzîke welatên Korfez û grûba Sunnî dike û ji Rûsyayê dûr dixîne. Ev rewş aliyê Rûsyayê de nayê qebûlkirin. Baş e birêz Îqbal Durral beramber vê yekê ger ku Rûsya bixwaze Kurdan dûrî Amerîka bixe dikare çi bide? Yanî piştî vê hevdîtina li gel Sergî Lavrov mirov dikare bê qonaxeke nû li gel Kurdan li Sûriyê dest pê kiriye Rûsya û dikare çi ji wan re pêşkêş bike? Yanî hevdîtinên ku dişibin hev di pêştir jî çêbûn. Ez bawer nakim ku yanî ev hevdîtinên heman encamê wê derkevin meydanê. Wek hûn dizanin di encamê de biryara dawî yanî Şam dide. Rûsyayê hetanî niha di ser Şamê re han dida ku Şam bi Kurda re têkiliyekê xurt bike li hev bike lê belê ev ne bandoreka handaneka zêde bû yanî ne zêde ji dil bû. Îro ku tiştê ku îro qewimî tenê Lawrow û Îlham Ehmed ne di kareyekê de bûn yanî Kadrî Cemîl û Îlham Ehmed jî di heman dîmenê de derketin pêşber me. Yanî ev her du aliyana heta pêş demekê ne mimkun bû ku li ser mêzeyekê bihatana ba hevdê. Baş e birêz Îqbal Durra, Rûsya çiqasî bawer e bi mafên Kurdan bi pirsa Kurd li Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê? Lê tenê ev protokol tektîkî ne û ji bo mijarên bazirganî wekî betrolê ne. Bi vî awayî li wê derê yanî Kurdên ku li wê derê hene yanî îradeya wan û hebûna wan girîngiya vî tiştî Rûsyayê gelek car anî ziman. Yanî Rûsyayê digot ku bê piştî navenda Şamê hêza herî girîng ku divê mirov li ber çavan bigire Kurd e. Ji ber vê jî Rûsya niha yanî girîngiya Kurda li ber çavan digire lê di heman demê de hûn dizanin ku di vê şandê de tenê Kurd nînin yanî heyetên Asûrî û ewên din jî hene. Rûsya jî anî ziman ku di vir de ne ku ez Kurda qebûl dikim ku ez opozisyonê qebûl dikim min pêşwazî li opozisyonê kir. Rûsya girîngiyê didiye Kurda lê di vê mijarê de hesasiyetên welatên cîran jî li ber çavan digire Rûsya. Baş e, Tirkiye nerazîbûna xwe li ser vê hevdîtina di navbera Sergî Lavrov û şanda Encûmena Sûriya Demokratîk de nîşan daye û dibêje ku divê Rûsya pabendî sozên xwe yên Astana be. Ew sozane çi ne ku Rûsya dabûne Tirkiyê? Tiştê ku em tê gihîştin li Astanayê ew yanî sozên ku hatine dayîn. Li wê derê ew yanî Meclîsa Sûriya Demokratîk ku PYD'ê temsîl dike ku wê bi Rûsyayê re ti temaseke wan, danûstandineke wan çênebeke. Sozeke vî awayî hebû. Tirkiye ji ber vê vê daxuyaniyê dide. Rûsya jî ji ber vayê di daxuyaniya xwe de got ku min va hevdîtina bi opozisyonê re kiriye ne bi Kurda re kiriye. Ya duyem jî hûn em dizanin ku Rûsyayê jî car caran yanî Tirkiye tawanbar kir ku bi rêxistinên ku Rûsya wek terorîst qebûl dike hevdîtinan dike. Di vî alî awayî de her du alî jî di vê mijarê de çend cara pêştir jî hevdu tawanbar kiriye. Yanî ne cara yekem e ku ev tişta diqewime. Rûsya ez dibêjim bi vî awayî wê cewabekê bide. Birêz Îqbal Durra ew temas û danûstandina ku tu behsa wê dikî çêbû li ser asteke bilind bi Wezîrê Derva yê Rûsyê re civiyan Encûmena Sûriya Demokratîk. Tê çaverêkirin piştî vê gavê peywendiyên Rûsya û Tirkiyê çawa bin? Wê bandorê lê bikin? Na, bi min zêde bandorekê nake. Rûsya û Tirkiye têkiliyên wan li Sûriyê û li Libyayê ji xwe di nav kêşeyekê de ne pirsgirêkê wan. Lê belê ji ber ku ev kêşeyana çareser bikin her du alî jî di diyalogê de ne, guftûgoyan dimeşînin. Ev mijara tenê vayî tiştî nîşan dide ku Piştî vê wê li Sûriyeyê hevdîtinên dîplomasiyê zêde derkevin pêşiya meriye. Bi îhtimaleke mezin jî yanî Rêvebiriya Rojava jî wê di hevdîtinên dîplomasiyê de li gor pêştir ji vir û pê de hîn zêdetir cih bigire. Lê belê ez bawer nakim ku bi awayekî radîkal têkiliyê Rûsya û Tirkiyê bi vayî tiştî xirab bibin. Baş e pirsa dawî ez ji te bikim. Di nerîna te de ev deriyeke ji bo Rêveberiya Xweser û Encûmena Sûriya Demokratîk Di riya vê lihevkirinê, di riya Rûsyê re derbasî hevdîtinên Cinêvê bibin, derbasî proseya siyasî li Sûriyê bibin? Pêvajoyeke vî awayî ji xwe heye. Tirkiye jî yanî di serdana Tirkiyeyê ya fermî de jî ku ji telkîn bike ji Rûsyayê re bêje lê belê erê hûn li vê derê hevdîtinan dikin û di hin platformên din de jî hevdîtinan dikin lê belê bi ti awayî di ku di wê Meclîsa Sûriyeya Demokratîk bila beşdarî civînên Cenevê nebe. Tirkiye ez dibêjim wê ser vê helwestê bisekine ku beşdarî civînên Cenevê nebe. Îqbal Durra, pisporê navdewletî, gelekî spas ku tu ji Mosko mîvanê me bûyî.